Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî bi bûneya cejna Akîto ya sersala nû ya babilî, aşûrî, peyameke pîrozbahiyê arasteyî temamê kildan, aşûrî û seryaniyên Kurdistan, Iraq û cîhanê ke. Di peyama pîrozbahiya Serokê Herêma Kurdistanê de wiha hatiye. Bi helkefta hatina cejna Akîto, serê sala nû ya babilî, aşûrî, girmtirîn pîrozbahî li tevaya xuşk û birayên kildanî, aşûrî û seryanî li Kurdistan û Iraq û cîhanê dikem. Hêvî darim ev helkeft bi bêjihê xêr û xweşiyê û vegerandina hêvî û aramiyê ji bo wan û hemû welatiyan. Cê şanaziyê ye ku Kurdistan her dem niştimanî pêkvejiyan, frehî lêbûrînê, olî û netewî bûye. Kristiyan jî pêkhateyeke resenew, derînî vê ax û niştiman û kultura freh rengîn e, ku divê bi hemû awayekî em biparêzin û pêstir bikin. Cejna Akîto li xuşk û birayên me yên kristiyanan pîroz be, hêvî darin pêkve cejn û helkeftên xwe yên paşerojê jî li rewşeka baştir de li sayaya pêkvejiyan û aştî û aramiyê de pîroz bikin. Me qeyran û astengiyên xwe derbas kirbe, bejeka korona û bandora wê li ser cîhan û mirovatiyê de nema be. Xwedayê mezin, Kurdistan û Kurdistaniyan tevaya gelên cîhanê biparêze.